ئۆفیسە ئازادیا ئۆلان یان نفرەتەوەیی لە وەزارەتە دەرەوەیە ئەمریکی چەند بەڕەوانکارên ئازادیا ئۆلان لە جیهانê خەلات kirin ji ber xebata wan ji bo berrevaniyê ji azadiya ئۆلان û geşekirina wê li seranserî cîhanê. Dema ku rêz li azadiya olî were girtin, netewe vekirîtir, pêşketîtir û bêhtir xizmeta gelê xwe dikin, ewletirin û ji bo bersivdana kêşeyên cîhanî baştir amade ne. Mirza Dinayî çalakvanê Şingalî û damezrênerê û bi rêveberê mala pêkvejiyanê li Şingalê û helgirê xelatê Arorayê nîfneteweyî di nav wan kesayetiya dabû ku li wezareta derveya Emerîkî hatîn xelatkirin. Ji me re wek parêzvanên mafên mirovan û parêzvanên kêmaniyên welî pir giring e ku em bizanibin ku eger xebat û tevgera me bi awayekî rast tê kirin, ji ber wê yekê rêzgirtina vî rengî eger sembolîk be jî nîşan dide ku em bi awayekî rast tê dikuşin. Mirza Dinayî dibêje ji bilî aloziyên ewlekarî û tirs ji dûbarebûna hewlên qirkirinê yasa û qanûnên welatan rêgirin li pêş azadî û parastina nasnameya kêmaniyên olî. Kar bi destên Ofîsa Azadiya Olan li Wezareta Derveya Emerîkî dibêjin binpêkirina maf û azadiya olan li gelek welatên cîhanê dibe. Hinek welatên mîna Rûsya, Çîn, Îran û Nikaragwa hikûmet înkara wan binpêkirina dikin. Lê gelek welatên dî bernamên geşekirina azadiya olî û baweran peyrew dikin. Marta Patrîşa ji sala 2019 were tepeserkirina xwedîbawerên Kenîseya Katolîk û civakendiyên olî li Nikaragwa tomar dike. Ez gelek keyf xweşim ku civaka navneteweyî bû hemû binpêkirina ku lê Nikaragwa ji aliyê diktatûrê sendiniz ve hatîne kirin agadarin û hêvî darim li Nikaragwa binêrin da ku bibit welatekî demokrat û bê diktatûr. Rêxistinên cîhanî yên berrevaniyê ji maf û bawerên olî dikin dibêjin Çîn yek ji wan welata ye ku têde xwedîbawerên cuda cudayên olî rastî tepeserkirinê dibin. Ne bes ev e belkû li welatekî weka Tibetê ku li jêr deselata Çînê ye bawermendên Budî tên tepeserkirin. Bi taybetî niha ku Çînê zêdetirî milyonek zarokên Tîbetî ji dê û bavên wan dûr xistiye û ew xistine dibistanên girtî bi şêweyê dibistanên kolonyal ku arman jê winda kirin û guhertina nasnameya wan e bi ya Çînê. Li rêwresmên xelatkirina wan kesayetiyan Richard Verma alîkarê Wezîrê Derveyê Emerîkî got karê Emerîka ji bo azadiya olan dike gelkî giring e ji bo geşekirina diplomasiyetê li seranserî cîhanê. Çalakvanên diyên xelatkirî ji Nîjerya, Pakistan, New Zealand û Afrika Başûr bûn û her wesa komeleka xebatkara berrevaniya Kristyanên Orthodoks li Litwanya. Rêwresmên xelatkirina wan li bîreweriya 25 saliya pesendkirina yasaya azadiya olan bû li Emerîka. Dexîlê şemo dengê Emerîka.